Bêtir zanyarî derbarê plana tevgera me ya Kurdî bi taybet Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku partiya herî bihêz e yan jî ya herî cemawerî ye li deverê me mêvandariya birêz Mihemed Elî bavê Nado anku Ebo Nado tê naskirin me kiriye ku endamê Polîtburoya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ye ji kampa Kewrûgoskê Tevlî me dibe. Dem baş birêz bavê Nado. Dem baş silav ji te û temaşevan û guhdarên we re. Belê. Niha dema ku tu bi me re yê, niha ez bêjim tîmek ji Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li gel karwanekî alîkariya digihê kampa Berdereş. Destpêkê de em dixwazin nas bikin yanî We çi plana we çi ye ji bo alîkarî bi van penaberan re her wiha ew tîma we ya niha li wê dekê bêtir çi li gel xwe birine û çi yanî projeyê we di rojê bê de jî çi ye ji bo van xelka? Belê dest xweş eger derfet hebe tiştên destpêka roja ewil ta wek îro tiştên me wek Partî Demokrat Kurdistan Sûriye me xizmet û karobar jê re kir ji bo va penaberên me ê taybet li kampa Berdereş û her wiha zêdeyî 184 kesa li kampa Domî jî ji roja ewil ta wek îro hevalê me baş xizmetê ji we re dikin, pêdawîstiyên we, tiştên jînbîn, jînbûnê, kelûpel û xwarin û her tiştên ji we re lazim ji we re hatine pêşkêşkirin. Taban ez dikarim destpêkê ji heger derfet hebe me wek û Partî Demokrat Kurdistan Sûriya piştî xelkên me dixwaz bîn Başûrê Kurdistanê Em sopasî germ li hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin ji ber ew derfet dan di riya Sihêla re ji we re ew xalek li wê rê hatiye çêkirin ji ber pêşwaziya wa xelkên me jimarek zor derbas bîne û li wê dirê wa bi seyara û tombêla wa vediguhozin kampa Berderaş û hege tiştên zêde bî wek rapora te jî hatiye û zanyarî li dev me jî heyî va kampê dîn bên bilavkirin. Taban bi rastî rewşek gelek nexweş û gelek zehmetî û pêlek mezin ji penabera di xîlalê navbera heftîgî de pêlek mezin dûrî 11 12 hezar kes hatin û pêşwazî û pêkanîna kona û çadira ji wara û di nav kampê de em rojane şopînin ew karê ji wara go bivê. Em jî wek Partî Demokrat Kurdistan Sûriye bi rastî me kombîn çêkirin, me civat çêkirin ji ber me tîmek da pêkanîn ew komîtek ji va hevalên serkirde sê kesa tê pêkanîn bişopînin rewşa penaberê me êl nuh derbas bi Başûrê Kurdistanê taybet li kampa Berdaraş û li va kampên dî jî. Sê heval niha rojane berdewam dikin karê wa. Tiştê heta wek niha hatî kirin ji destpêkê danê ew komîta pizîşkiya ew tixtora di roja ewil de wek halekî îsafî yanî ji jimarek jor ji û pêdawîstiyên nexweşiyê wa ji wa penabera re birin Teqrîben bihayê pênc şeş milyon dînar di roja ewil de ji we re birin û ew derman ji we re dan hazirkirin. Zaid ew tixtorê çûyî ji bo mualaca zaroga û kesên nexweşiyên nexweşî bi we re heyî bi we re mutabaa dan kirin. Zêdetirî wê me weko partî me biryar da Em bikarin komîta çêkin ev komîte bikarin nêv xelkên me alîkarî ji wa re bidin hev û alîkarî ji wa re bê kirin. Taban alîkariya ewil ya çûyî ji wa re nê ji kampa Qoştepe li Guêlan hevalê me baş kemîgî baş mewad xwarin av mieleba tiştên lezî ji wa re birin. Piştî wê roja duyê me wek kampa Gewregozgê Gewregoskê zêdeyî 1200 selle, zêdeyî 600 selle xwarin û tiştên cahiz û pêkhatî ji taştê wara û nan û zêdeyî 600 selle av, ava pêkhat ji wara me gihiştin wê dirê. Pişt wê re roja paştir faydê Akrê yani tenzîma faydê û duhok û derdorê wê ewa jî duh Teqrîben ne zêdeyî 1500 rabte nan û 500 zerfên şîr, zêdeyî sê seyare, sê tompêl av ji wa re birin. 1000 qotî penîr ji wa re birin. Yanî tiştên baş baş hatin pêşkirin ji waranê. Her wiha Zaxo jî seyarek kelopel û hefadê zaroka û şîr û derman ew ji war hatin anîn. Her wiha îro îro wek ha îro niha ew rêxistina Hewlêr zêdeyî 2000 selle 2000 selle av û xwarin û nan û muelebat ji wa re birine. Û em berdewam in hemî kampê xwe de komî tên çêkirin ji bo alîkariya va xelkê me ê li kampa Goylan bê kirin wa hewceyê gelek tiştan e û em jî amade ne her imkaniyet û taqatê rex me heyî taban ev kar hemî tê kirin tensîq li gel dezgeha xêrxwaziya Berzanî. Li çi di kampê de û çi ji dervayê kampê jî alîkarî baş me re tê kirin. Rê ji me re vekiriye ji bo em va kelopela û mewadên xwarin bigin xelkê xwe ên hewce jê re. Belê. Birêz Ebû Nado yanî ez dixwazim yanî hin zanyariya jî wergirim hin jî pirsa bikim. Dema ku kamp tên amadekirin ew xelkê ku tên ez bijim her konek û pêdewîstiyê wêna pê re ne yanî ji bo xelk jî zanibin ez bijim derbarî esfinc û betanî û xazê biçûk yanî ew kelûpelê pêwîstî eger mokêt be ji bo nava kon bi kon re têdan ez bêjim. Belê. Belê. Yani du tişt hene ji bo jiyana mirov yani ya herî kêm ku pêwîst e hebin di her malekê de bi awayekî rojane av û nan e. Niha te behs kir ku we av bir û we nan bir yani ez dixwazim nas bikim dema ku ev kamp tê vekirin gerek li gel wêna jî yani mîkanîzmek ji bo belavkirina av û nan jî hebe ku rojane her konek hiseta wê bigihêye ev yek heye nîne? Belê. Ji xwe em wextê diçin wê dirê bi rastî em nav wa digerin wek û bihtirîn li ser erdê aktîv li wa kona em geriyane. Meselên esfinca, betaniya, tiştên wa hatine tenzîmkirine, rêxistinkirîne ew jî bi rastî îdara kampê zor mandî bîne, zor zehmetî kişande heta ew pêkhatine kirin. Wek nimûne ez ê ji te re bêjim, roja em wekû Gewregosk em çûn wê dirê, tensîq gel dezgehê, me ji we re got ka çi çi lazimî hene em wek xorta bi we re alîkar bin. Me ew kêmî gel wa hişt û me ji we re jî got me agehdar kirin wekû dezgeha xêrxwaziyê ekîd 10-15 xort wê nikaribin sêdan xwarinê û tişta ji xelkê re bilav bikin. Me ji we re got ke em amade ne rojane tîmekî ji we re rêkin gel we arîkar bi ji bo wî bilavkirina xwarin û nan û arîkariyên ji xelkê re tê bilavkirin va zêdeyî 2400 aîle li wê dirê ne. Hewcê tîmekî berfireh û mezin e heta bikar va tişta hemiya cîbecê bikin. Em jî bi we re arîkar in û awa jî bi rastî gelek bi rehetiya xwe dan xuyakirin wextê me got em amade ne ji arîkariyê ji we re anî. Her wiha em rojane bi we re arîkar û rojane em li gel wa taxivin ka çi lazim e wek dezgeha xêrxwaziyê em xorta ji we re pêk bînin wa tîma bila kin û di eynen demê de me di kampê de jî em çûn me xortên naskirî xortên me karî têkiliyê bi we re bike me ew jî amade kirine hukmê ew rojane li wê dirêne me ew li ser dezgehê da naskirin ser xortên dezgehê îdara dezgehê me ji we re gotin ev xort amade ne çî pêwestî lazim e ji bo wî bilavkirina mewada û arîkariyê ev tîma ha hazir e li gel we û bi we re arîkariyê bikin û bilav bikin. Heqîqet her tiştê ji me hati me pêşkêşî wa kirine ji bo wî ew xelkê me lawaz nebin ser lawazbîna xwe de û zehmetiyê bi serê wa de hati ji kêmayî em bikarin va çadir û va kona de em bikarin xizmeta wa bikin. Belê. Bi rastî yanî erkekî pîroz e ku we li milê xwe girtiye û ev e yanî kêmtirîn tişt e ku em ji miletê xwe re pêşkêş bikin. Ez bijim yanî xortê me jî dê her amade bin ji bo pêşkêşkirina vê xizmetê li gel spasî ji bo we û ji bo wan. Lê ez ê her li ser mîkanîzma belavkirinê rawestim. Yanî birêz Bavê Nado tu bi xwe berpirsê kampa ye ji aliyê partî ve. Yanî duh ji devê dîdevanekî kesekî karmendê rêxistinên mirovî yê biyanî ye wekû gihand me wekû tîma karê ragihandina partî ku hin xelk hene dema ku alîkarî digihê kampê yanî xwe nêzîk dikin û tên ji bo xwe werdigirin lê hin kesin hene ne ji wî cûrê kesan e yanî em yanî bêtir bi kurt û kurmancî ji te re bêjim hinek hene fedî dikin li xwe danayînin yan jî Fêr nebûne ku yanî xwe gelkî nêzîk bikin. Divê yanî mîkanîzmeke ji belavkirinê re hebe ku ew dema ku alîkarî bên bi awayekî munezem bê belavkirin, zanibin her konekî pêwîstiya wî na bi çi ye ta bigihêye û tiştên jî hebin wekû rojane bigihên van xelka. Ji ber ku derketina wan jî ez dibêjim qedexe ye niha nikarin derkevin ew kesê ku bixwazin derkevin jî pêwîstiyek xwe bînin wê nikaribin. Yanî mîkanîzma belavkirinê çawa ye? Ew alîkarî li cihekî radiwestin û xelk dibin dirin ji xwe tînin yan jî hûn kon bi kon digerînin, hûn qate bi qate radiwestin. Çawa ye mîkanîzma belavkirinê? Çima ev gazin tê kirin? Belê, eynan duh em li wêrê bîn, ev mesele baş me şopand pê. A 2400 aîle me bivê me nevê di va îmkaniyatên mehdûd de ille wê kêmayî çi bi li vê deverê yan li cîgî dîtir yan li vê qati'ê yan qati'ê dî bîkon êk hatiye ji xwe re bazarê tiştna bike û tewzî'a xwarinê sera bihurîne negegê kes di kon de nînin mumkin e ev tiştê ya çêdibin mumkin e. Heqîqet wisa ne hinek jê mumkin ne dixwazin zêdeyî du hesata bisênin bes belê mekanîzma li wê dirê tê hati pêkanîn qata qata ev çi kon bi kon çi û hemî nimrekirî ne reqemkirî ne tu kes yanî heqê kes nayê xwarin. Lê gazin dik hat kirin got wela îro du roje xwarin ji me re nehat. Me got dezgehê dezgehê got bira me xwarina cahiz me xwarina hişkî ji we re bûye. Yanî me birij daye we me savar daye we me tiştên hazir dikarin rojane di mala xwe de bidin pêkanîn. Bije em ê va tiştên dî gel we em ê hazir bin bo bikarin rojane em nikarin belkî rojekî hê em nikarin 2400 kes sêdan em xwarinê li we bila bikin. Divê ew xwe bêje xwe êdî xwarina xwe bidin çêkirin. Va heta ev mesele bê pêkanîn navbera heftîgî û deh roja de ekîd em ê rastî hinek astengî û zehmetî û nexweşî bin li wê dirê êk heye belkî heqê wi nagiyê ya ne hazir e mumkin e yanî ev mesele 11800 kes ne meqûl e yanî hemî bi temamey bi misqala wek hev bê bilavkirin ekîd wê kêmayî çêbin lê em ê her hewl bidin ji bo her kesek bigî heqê xwe û ji me re xem e jî Her kesî li wê dirê hazir û di nêva kona de temametî hesata wa heqê wa bigî wa. Em ê ekîd dîpçonê baş em li pê dikin û siba jî em ê li wê dirê bin ji ber va mesela û ji ber kêmayên wa. Gazindê xwe kirin got bazarek ji derve hat avakirin mehelat wa me got û esarê xwe bihane. Em bi vê jî me li gel dezgehê me munaqeşe kir me got nabe xelkê me gelgê zehmetî kişandine li vê dirê û xwe hewce ne feqîr in. Yanî gelek ji wan ji wan nayê. Esarên bilind em rastî em jê hez nakin xizmetkî pira bikin ku mehelat mal da belê. Bê avakirin meselê xedemata meselê tiştên sihî yê di kampê de kampa şixul jê re divê wext jê re divê heta em bikarin va kêmayan derbas bikin. Piştî yanî desthilatdariya Herêma Kurdistanê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê û rêxistinên bi ser ve bi taybet û li gel spasî rêxistina Xêrxwaziya Barzanî piştî wan hûn tên hûn kesê yanî xwediyê van xelkan e yên aktîv yên çalak li ser erdê yanî ew hejmarek kampîn çêdibin yê danheva alîkariyan ji bo xelkê me Rojavayê Kurdistanê bêhtiriya van kampînan diçin ji bo nav Rojavayê Kurdistanê. Diçin Hesekê û hin cihên din yê ku xelkê me bêhtiriya xelkê me Serêkaniyê li wê dekê li dibistanan bi cih bûne. Yanî derbarî van kampînan hûn nikarin kampînekê hûn jî amade bikin ji bo ku xelkê kampê ji ber ku dema ku kampîn çêdibin bêtir xelk dizanin Wan karînên xwe, wan danhevê xwe rêkxistî bigihînin ber destê van xelka. Yanî do her wiha yanî dîdevanekî, şahidhalekî ji wê dekê ragihankarekî behs kir ku kesin hene bi cilê xwe re viyane. Her wiha yanî wek te raporta me didît, ev raport em tînin zanyariyê me ji ji wan rêxistinê bi ser netewê yekgirtî ve tên behsî hejmarek malan dikin, hejmareke pir mezin ku serpiriştê wan mala tenê Jin in yanî jineke zarokê xwe re vandine yan jî jin in yanî serpiriştê wê malê. Her wiha behsî hejmarek mezin ji zaroka tê kirin ku bê malbatê xwe zarok tenê gihane herêmê behsî reqemeke gelek mezin îro hatiye kirin. Ez xwazim tekez kim piştre ez bêjim ji ber ku reqema yanî hejmareke pir mezin e ku zarokê bi tenê yanî ku bê serpiriştin yanî derbarî van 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 xelka hûn nikarin kampîna çêkin ji bo. kampê ne ku ji bo evê ku derbasî Rojavayê Kurdistanê bin xelkê ê ku Rojavayê Kurdistanê bi çi awayî be wê rewşa wana baştir be ji ber ku yanî ev kampînana baş digihên wê dekê her wiha li ser xaka xwe û xwediyê wan li wir hene yanî. Belê ev tişt hemî li ber çavê me ne. Em ê va mesela em bawer in em ê di demê bê de em ê bikar hemiyê pêk bînin. Pêdewîstiyê wa yê rojane em bikar pêk bînin. Li ser bilavkirinê em kesa jê nehêlin bê bar. Em wê zanin gelek kes hatine bê serwerî, zilamê wa ne bi wa re ne, xortê wa ne bi wa re ne, jin in, hinek jê tenêtî bi zarok hatine. Baş em vê çopînin. Yanî bi heqîqet zehmetî hene ji ber derfet rojane heftîge teqrîben bi ser me re derbas bû. Zêdeyî 12,000 kes îro hatine vê dirê. Ne em tenê teban wek te kerem kir spasî ji hikûmeta herêm re ku ev derfet û alîkarî kir û dubare pişt wara dezgeha xêrxwazî û em jî we dibînin wekû xweyên va kesa. Em vê em li wa xweyî derkin, erkeke ne mineteke em li wa dikin û em ê rojane jî pê bin ji bo em va alozî û zehmetiyê di kampa de heyî û tensîq li gel dezgehê heta li gel hikûmetê û meselê forma û tiştên heyî û meselê îqamata tişta mumkin bi aliyê me ku em bikarin van kêmaya bigihîn cîhatên mu'nî em bawer in em ê bikarin tiştna bi ser bêxin û xizmeta miletê xwe bikin. Belê. Yani ez xwazim xalek din jî yani hinekî hestiyar e û yani lê divê her behsa wê bê kirin derbarî yani me behsî wan malê ku tenê serpiştê wana jin in yan jî zarok in bi tenê hatine ez dixwazim behsî yani pirsyarê li te bikim derbarî ne hemî malbat wekû hev in wekû reweşt wekû rûmet wekû exlaq yani em bêjin yani derbarî parastina van malbatan rewşa parastinê nav kampê çawa ye birêz bavê Nado? Taban mesela parastinê ew parastina mukum û ekîdî ew esayîş berpirse berdanê resmî û fermî ew mesûltiya wan e esayîş baz ji xemê jê dixwe û mustenfir in şêv û roj her 24 saeta hazir in amade ne. Bi rastî ji me re girîng bî ev xal e ev gelgê ji me re xortên me yê li wê dirîtin ê me nas kirin û me têkilî û em li gel wa civiyayîn Ev mijar gelgî me ruhnayî berda ser bi rastî. Yanî xelkî muşekkel tê de heye, xelkî heye belkî hemî awa û renga tê de peyda dibin. Em hemî lazim e çav bin ji bo parastina vi xelkê xwe. Yanî xelkî hatiye ji bo aramiyê ji ber nexweşiyê reviyayê, hatiye vê dirê dîsa tûşî nexweşiya bin û kesin aramiya wa nexweş bikin bi rastî li ser me giran e. Ji wê yekê me xelkên xwe yê li wê dirê yê me xwedkarî bigînî wa yê em li gel wa civiyayî me agihdar kirine em hevra arîkar bin ji ber emn û aramiya kampê ba erkeke li ser ne ser milê esayîşê tinê ser milê her welatîgî li wê kempê û em evên ji derva jî wa re arîkar bin me xelkê xwe agihdar kiriye û em li pê çopînin rojane. Em bixwazin em heta ji me bê em bihêlin ku ew meselên ku xelkî êk xelkî dixwaze weda têk bibe em agihdar bûn em jê re hişyar bin. Yani wekû tê zanîn jî gelek caran nakokiyên siyasî hene navbera yani partiyekê û partiyekê de ew xelkê ku hatine renge hinek ji wan ser aliyekî ve bin yan jî kesin hebin pirsgirêkê xwe civakî ji wir bi xwe re anîbin ya pirsgirêk li wir jî rû bidin yanî metirsî ji vê yekê hene ez dizanim yanî wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye komîtê we li kampên din jî hene derbarî çareseriya pirsgirêkên civakî bi taybet yanî li Domîs berpirsên van komîta hene ofîsê taybet bi vê yekê hene yanî we hûn biniyazin ku hûn li vê kampê jî bi lez tiştkî ewha bikin. Belê, eynen wek te gote, wek te kerem kire, em rastî jê re gelgî hêşiyar in û ev xalê te destnîşan kir li ber çavê me ne jî. Em zanin awayê xelkê hatin bi reng û û nerîn û bi şiklê hatin baş em dizanin yanî xelkê bajarê Serêkaniyê meselen ew bajarê Serêkaniyê ji hemî renga tê de hene. Ji wa erê qismek di mal de penaber bîne û qismên dîtir hatine li vê dirê. Em dizanin ji va renga hemiya hene. Ji ber wê yekê jî baş em ser va mesela sekinîne û hêviya me ew em bikarin heger hinek hena xwe jî bê desteserkirin û em ê jê re hişyar bin. Baweriya me de em ê bikarin encamna vê meseleyê de bînin û xelkê me ne û divê em li wa xweyî derkevin. Belê. Her çend yanî ev pirsa min î dawî hinekî dûrî desthilata we ye lê yanî ez hez dikim yanî vê mijarê bi te re behs bikim derbarî vê bazirganiya ku bi rewşa van penaberan tê kirin li ser sînor yanî sînor ji aliyê Rojavayê Kurdistanê de girtiye li pêş penaberan herwiha yanî ew rêveberiya wî sînorî di destê Qesedê de ye herwiha wekû me zanî beşek jê jî di destê Grûpa Sanadî de ya ku ez bijim serpiriştê wê na kurê Dehamî Deham Himêdî Elhadî de ye. Yanî gor ku penaber behs dikin û raportê ragihandinê jî herwiha şahidhalê ji nav kampê behs dikin. Raportek me jî hebû wekû rêbaz behs dikin ku ji 250 dolar ta 500 û 600 û 700 jî xelkê daye ji bo qaçaxçiyan ji bo karibin derbas bin. Yanî derbarî vê yekê kî ew ew kesê ku wê karibe sînorekî ji vê yekê re deyne ku ev bazirganî bes bi xelkê bê kirin, çi riyeke din heye ku xelk karibin xwe lê bigirin yanî? Bi rastî pa te da naskirin yanî ev mile destê hikûmeta herêma wekû pêşmerge pêşwazîgî gelgî Birêz û bilind pêşwaziya xelkê me dike. Li wî alî destê qesede li qismê heta devera nêzîk Tilkoçer û jê wêdatir berî Tilkoçer senadî din. Pa ew desthilatek diye. Ew desthilate me hukm li ser wan nînin. Me emr li ser wan nînin. Em nikarin bêjin wa vê bikin yan vê nekin. Pa ew zanyareyê te gotin jî bi rastî ji 200 dolara heta 700 dolar jî zanyarî li dev me hene. Me dixwest rastî Hinek ji van kesên penaber yê ku ev pere dayîn zanyarên ekîdî bi dest me va bînin bêjin ew kesên ku ew derbas kirin navnîşan bi nav bikin me rên hene em tê de bişuxulin ji bo em bigihînin cîhetên ku pêmanî û taybet Umam Mutehîdê we ev xelkên penaber û xelk penaber wastênin lê heta wek niha ew şahid halê ku nava biden ber destê me neketine ji me re dibêjin kesin devorî nixam tîne Navê wa ê herekî ne, em wa nas nakin, kes nav û nîşan ji me re negotine, filan kesê em derbas kene û bevlî kes rêberiya me kiriye heta em gihane xala sînor. Ji wê yekê pa zehmet e tu dîvçonê li pê bige, lê em zanin her wiha me hukm li ser wa kesan nîn ew kesê ku sînor berzemtî xwe kirin û destê wa da û xelk di ber wa re derbas bin tê çi awayî tensîq tê kirin jî Ew tabi'ê wan e ne li gel me ne. Tişta li rex me em bikarin va melûmatên şehadhalê nav û nîşan nava bide dest me. Heta niha ew jî em li dest me neketine û ev nuqte baş em me dîvçor pê kiriye. Belê. Bawer bike yanî evana wê navê wan di dîrokê de wê bê naskirin. Ew jî wekû bazirganên şer, wekû tawanên cengî yanî bi kar tînin derbarî van sivîlên Bê guneh yên ku qedera wan ev bû ku şer li deverê wana rû bidin. Eger Kurd bin û eger Ereb bin û her regezek bin, her olek bin wê dîrok wana eşkere bike û ew kesê ku pêwîstiya wan bi wan pera heye û xwe deyndar kirine yan jî tiştê mala xwe firotine ji bo karibin zarokê xwe bigihînin pira aramiyê wê rojekê bê wê navê wan eşkere bikin yanî ev ew e ku gef yanî hûn ê rojekê bên muhasebekirin em ji van Bazirganan re dibêjin yanî zanyariyên dawî yên ku ez dixwazim ji te nas bikim wekû ku tu berpirse di ber kampan de ji aliyê partiya xwe ve ez dixwazim nas bikim yanî niha dibêjin kampa Berdereş cihê penaberan tê de nemaye niha wê yanî ev ê ku nû tên wê li Gwêlan bên bicihkirin piştî wê eger ew jî hat dagirtin wê berê wana Têkeve kampa Germawa. Yanî rewşa van du kampên dî jî eger tu ji me re şirove bike li kû de dikevin bêhtir îstîaba wana têra çend malbata dikin ta niha yanî rêjeyeke baş gihiştine wê dekê hatine veguhestin li ser daxwaza penaberayê ev yek tê kirin yan jî Ewha tê rêkxistin ji aliyê desthilatdariya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve. Belê, mesela kampa kampa Berdereş wek bi erebî dibêjin taqa îstîabî hate qepatkirin dor 11845 kes tê de ne. 2425 aîle tiştê bi ser ketin tiştê bi ser ketin berê wa dane gwêlan teqrîben dor 500 kona ala esas ji wa re hazirkirî ne. Û zêdetirî wê jî ew germa wa devera Şêxan wê dirê jî hazirbûyîn tên kirin. Wek zanyariyê duh hate ji me ranê, belkî heta li Darşikranê jî cihna pirsin ji bo heger pêlik meztir hat wa ciha ji wan re bide pêkanîn. Eva he mesela kampan e, taban her kampek û cihê xwe û taxekî dikare xelkê vehewêne. Dema zêdeyî wê wê jimarê bî mecbîr in wa bi rê kin veguhezin cihên dîtir jî. Ew zanyariyên me li kampa Goylan û Germawa û heta Darşikran jî wek zanyarî belgî hazirbîn in. Em hîvidar in ku xelkê me hew bê. Hîviya me ew e ku kêmtir bin. Lê heger hat û pêlin dî hatin ev deverê dî jî wekû hikûmeta herêmê wekû arîkarî û pêkhatin û hazirbîn ji wan re amadeboşiyê dane ji bo wî wa bide pêkanîn û xizmetê ji wan re bî. Bi rastî her ez dibêjim ez ê bi dawî bînim pirseke din tê yanî gelekê gazin hene jî xelkên hene li wê dekê dixwazin li kampê nemînin dixwazin bên nav bajara yanî zarokê wan hene Merivê wan hene, xizmê wan hene dixwazin bên cem wana lê niha ta niha rêveberiyên kampê rê nade xelkê ku derkevin nizam ta kengî wê ev yek berdewam be û sedemê wê çi ne? Belê bi rastî ji roja ewil ta wek îro xelkê me yê hatin kampê piraniya wa dixwazin ji kampê derkevin. Taban sîstemek ya kampê hê li wê dirê UN hê û esayîş û dezgeh û ev meselên he hemî li wê rê mewcûd in. Hene xelk heta derkevin û ji kampê bidin derketin ji bo kîtabek wara hebe bikarin herin û werin bajara bigerin û cihna rûnin divê ille formê bistênin. Ew forme jî parojê qê dikarin dor sed insana 150 insana zêdetirî wê nikarin xilas bikin. Va rojên taliyê baş kesên anîne arîkariya xwe ji bo deqene jimara forma rojê zêdetir derîxin xilas kin. Heta forme nê deranîn ev xelkê nikar ji kampê derkeve. Pa aramî ya kampê hê mesela UN de dê bên bên werin nivîsandin. Ma wê çawa bê nivîsandin ew heger forma wan nebe. Wê çawa bê zanîn heqa jimara penabera hene û heger forme nehatibistandin. Ji wê yekê em ji xelkê xwe re ji xelkê xwe dixwazin hinek bên fereyî ji waranê ev jimara zor dê bên fereyî bi wan re jî hebe heta dora wa tê. Rojane dor heye lîstek tê çêkirin û navê xelkê tê nivîsandin ji bo yî herin forma xwe. Piştî forme xilas kirin li wê dirê xelkê dikare derkeve. Bes em şîreta li wan nakin ku derkevin ji ber wextê ji kampê derkevin êdî îqama wa hinek zehmetî çêdibe bikare îqamê bistênin. Bila muhletê bidin heta îqamê xwe bistên û ev mesele me gel esayîşê baş munaqeşe kir. Ino xelkên tên mubaşer dema forma xwe êkser stênin û tên kefîla tînin ji bo wî derkevin ji derve, ji dervayî kampê. Rastî em vê şîretê li wan nakin. Bila bimînin heta forma xwe standin û îqama xwe jî xilas kirin. Hingê derfet çawa ji wan re hat êdî ew pirsgirêk nîn. Ev yek. Ya dudiyê ya dudiyê ji bo kefaletê li wê rê ji me ji wan re behs kir got exî ji me re da naskirin got bira mesela kefîla vê ille xelkê dereca yek be yan ba bira dê xwe vê ev bibin kefîlê wa. Me jî hewl dayê em bikarin firetir bikin ino kesek naskirî be xelkê û bi exî gundiyê wine mirovê wî ye werin kefaleta vî kesê hev bigirin ser enwana wî nikarê binivîsin. Ev mesela heta niha di giftogoyê de ye. Em ê bigin cîhatên mu'nî, em bikarin vê pirsgirêkê hingî siviktir bikin ser xelkê xwe. Lê şîreta me ya dawiyê ji xelkê me re nê, heta bila forma xwe bistênin û bimînin hêviya îqamê heta îqamê bistênin, nû derkevin rehettir e ji we re û baştir e. Belê bi rastî yanî em jî tekeziyê li ser vê banga we dikin. Ew kesê ku yanî bê forme derkeve her awayekî bi yan jî Bendî îqama xwe nemîne. Gelek caran derfetin baş jî tên ji bo van penaberan bi taybet yê jinên bê serpereşt yan jî yê zarokan yan jî xelkên ku xwedan pêwîstiyên taybet in, pirsgirêkên laşê wan hene, nexweşî hene. Gelek caran derfet ji wan tên ji Netewên Yekgirtî yan jî ji her aliyekî xêrxwazî, ji her rêxistineke mirovî ku berê wana têkeve welatên Ewropa ji bo çareserkirina pirsgirêkê wan yan jî ji bo alîkariyeke madî bi wan re bê kirin. Divê navê wana tomarkirî be, cihê wan destnîşankirî be ji bo karibin xwe bigihînin wana. Yanî ev navê ku hûn li ser hatine tomarkirin, ew cihê ku hûn lê dimînin, hûn ta demekê lê bin baştir e. Serbarî vê yekê jî em li nava Hewlêrê dimînin. Derfetê kar yanî ber bi ziftanê bi derfetê kar kêm in, her wiha xaniyê kirê jî giran in û nema gelekî bi dest jî dikevin ji ber ku xelkê Iraqê jî gelek penaberî Başûrê Kurdistanê bûne yanî em jî dengê xwe digihînin dengê we ji bo ku bêtir xelk sebrê bikêşin ta karibin sûdekê ji vê hatina xwe wergirin. Gelek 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 spasiya te dikim birêz bavê Nado, endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya her wiha berpirsê kampên Herêma Kurdistanê. Gelek spas ji bo hemahengiya te bi me re û her wiha ji bo kar û mandîbûna we yê ku hûn li nav kampan dikin. Gelek spas. Erdogan heta ra Faruk avêştin cema ciyarê me ket rabû em jî çûn. Me 2250 dolar daye em pênc nefer in. Serê şexs çar werqa û here binasî bû yanî ne xerîb bû û min neçî. Ev Kurdê mane bi xêra serok mane. Ew ê pişt Sûrî bihatana kuştin.